Bilê temaşevanên hêja piştî êrîşa ku li Enqereyê rûdayî gefên li hemberî Rojavayê Kurdistanê ji alî Tirkiye ve germtir bûne. Ev mijar di rojeveke sereke ya Tirkiye de ye niha. Her wiha gelek mijarên girêdayî Rojavayê Kurdistanê hene. Li gel Feysel Yûsif, endamê Desteya Serokatiya ENKS û Rêxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurdî ji stûdyoya me Kurdistan 24 em dê biaxivin. Bi xêratî Kekê Feysel. Kekê Feysel niha yekê mehê berî sê rojan ango êrîşek çekdarî li hemberî Wezareta Navxweyî ya Tirkiyê çêbû. Êrîşeke xwekujî bû di rastiyê de yanî. Piştî wêna gefê li hemberî Rojavayê Kurdistanê gelek germ û tê gotin jî ku ev ê yekê firsendek daye Tirkiyeyê ku bikaribe vê êrîşa çekdarî pêk bîne. Hûn çawa dinirxînin? Berî wê yanî berî êrîşa xwekuştî yanî meseleyê kuştinê berdewam in yanî eger navêna Tirka û PKK'ê de. Ya ez dixwe em tekeziyê li ser dikin mesela Kurdî jimarek bi dehê milyona yanî hudûdê sih milyon miletê Kurd li Kurdistana Bakur e. Ewa berî dewleta Tirkiyê ya ku îro nû yanî berê hê zemanê Osmanî de em dibînin çareseriyek bi aştiyane û demokratiyet yanî eger Tirkiye bixwaze qediya Kurdî berî PKK ye. Qediya Kurdî berî hikûmeta ku îro edalê û tenmiyê û hikûmatê leşkerî êdî tirê. Heger çareseriyek bi aştiyane û meselek demokratî nebê wê bimênê ev mesela kuştinê yanî heger întîharî wek nav lê dikin yan xeyrî wê wê berdewam bê. Heger hikûmeta edalê û tenmiyê bixwaze bira wek dibêje rolekê ji xwe re wek dewletek sereke di Rojhilata Navîn de welatek bixwaze bide nîşandan demokratî qediya miletê Kurd qediyek sereke ye îro. Ne qediya partiyekê tenê ye. Mijarek bala mirov dikişîne Kekê Feysel yanî niha ev du çekdarên pkk ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Tirkiye bûne, çûne Enqereyê, yanî li gora ku Tirkiye radigihînê her pêş demek Kurd, Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fîdan jî ev yek anî ziman. Yanî ji Rojavayê Kurdistanê derbaskirina çekdaran nav Bakurê Kurdistanê û Tirkiye û li wir pêkanîna êrîşan metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê zêdetir nake. Hûn çawa dibînin? Em her wextî dibînin yanî heger mesela Kurdî çareserî jê re bibe û dijmin lê pir nebin divê her yek ji me her aliyek taybetmendiyekê yanî rêzgirtinekê ji taybetmendiya aliyê dîtirê re bike. Ji ber wilo jî me daîmen got em wek miletê Kurd li hundirê Sûriyê yan ê Başûr yan ê dîtirê divê her yekî xebata wa bi serê wa bê. Em nizanin yanî ev ê ku derbasbûyî ji Rojavayê Kurdistan derbas bûne ya cihê dîtirê ya ku hikûmeta Tirkî jî dibêje û pkk jî dibêje du kesê welatliyê Tirkiyê ne yanî ya ji kûdrê derbas bûne berî wêna yanî rê bigirin li pêşiya va mesela timamî qediya Kurdî qediyek Tirkî ye. Divê çareserî jê bê. Her bi kuştinê û bi xwînê çareser nabê. Û her wextî jî em dibêjin yanî ew destpêşxeriya ewa aştiyane ya ku berî wêna 2013 û 14 gerek carek dî ew bibê. PKK jî pê bike, hikûmeta Tirkî jî pê bike. Ewa ku miletê Kurd timam dixwaze bi meselek aştiyane û demokratiyet. Lê ev gefin ku îro tên ser meseleyê Rojavayê Kurdistan, Kurdistana Rojava ji aliyê Tirkiyê ve kesê sivîl û kesê ku berê hinekî mane li cihê xwe yanî qeleqekê û nearamîkê çêdike bi derecekê xelk nema zanê wê çawa carek dîtirê derkevê berê xwe bidê derve. Em wilo jî civaka navdewletî dixwazin ku miletê me bê parastin di vêna de Yanî ti derîba ti şera nedeynê ya ku îro jê re gef têne kirin û careke dî tirê ti tecrîbê ê ku em jê êşe hene careke dî dubare nebe. Kekê Feysel tu bi xwe berî demeke kurt hatî Herêma Kurdistanê ji Rojava. Rewşa aborî, nerazîbûnên li hemberî bilindbûna nirxê sotemeniyê, xwepêşandan, Yanî wê çerçevê de gelo rêveberiya xwe ser gav paşa vê rewşa sûtemeniyê û yanî ku bandoreke gelek neyênî li rewşa aboriya xelkê dike. Çawa ye rewş? Nexweş e, gelkî nexweş e yanî mesela rewşa xelkê ya aborî û her awayî nexweş e yanî. Ji ber wilo jî yanî me got di destpêkê de wextê ku piştî şoreşa Sûrî me dî yek helwesta Kurdî hebe ku em karibin bi hevdû re wek miletê Kurd, partiyên Kurdî em karibin heremên Kurdî em bi rêve bibin. Ew rêvebiriya ku em bi hevdû re me lev kirî ku em bi kar bênin ewa ku xizmetguzariyê û karibê alîkariyê bi xelkê re bike. Îro cihê mixabiriyê ne wilo ye. Îro xelk gelek jê tê şê. Ewa ku heremê me gelek tişt tê de ji ji ziraetê bigire, ji neftê bigire, ji timamî bigire, ewa ku tê de peyde dibe ku lazim bû biba bingehek ji xweşkirina miletê me re, îro gelkî tê şê û yek ji esbabê koçberiya xelkê me, xortê me ew ne ê ku çine derve sebeb jê ew e. Em dîsa jî careke dî dibêjin, ewa ku levkirina kurdî ku îro heremê kurdî bêne parastin ji aliyê der û dora re, aramiyek hebe ku miletê kurd û xortê kurd cihê xwe de bimênin, xwendina wa, wed'ê wa. Dergehek vekiriye ji vê dê bi aliyê başûrê Kurdistanê ku bibe cihek rehetiyê û xweşiyê. Îro jî ewda gelkî nexweş in, nirxê mazotê wextê biha dibe, pê re gelek tişt biha dibin û ne tenê mesela nirxê mazotê, Yanî bihabûn gihaya derecekê xelk qismek ji wana qismek başî heta mesela textora û tenduristiya xwe nikarin çare bikin netîca va ewdayê ku îro Wekî heye. ENKS xebatên we di vî warî de çi ne kekê Feysel? Ev rewşa xerab ya aborî, her wiha aliyên navdewletî jî ê ku li wir hene, hêzên hevpeymanan li wir in. Wekî ENKS hûn têkilî vê meselê bi we re daxistin? Yanî têkiliyê me bi kesê navdewletî re, bi Ewropiya re, bi Amerîkana re û demek nêzîk de ne dûr, her wextî em wek hêzên siyasî em ne beşek in ji wê rêvebiriyê, ewa ku me dixwest em bi hevdû re bin, ku em karibin xizmetguzariyê bikin, aliyê dîtirê heta niha xwe nedaye ber, lê em dengê xwe digihênin û her wextî jî em dibêjin nemaye êdî mesela arîkariyê ku bi cih in re dibê evê ku dibêjin şer tê de çêbûye. Rast e cihê ku tê de şer çêbûye hinek xirakirin çêbûye lê raporên yanî ê navdewletî ê texesusî bi vê meselê dibêjin nisba ê feqîr e giha yanî di bin xêzaya feqîrtiyê re ji ber wilo em alîkariyê ji miletê xwe re dixwazin û em dibêjin divê rolek wiha hebe. Wilo pêhisandinek em wana dihsênin daîmen heta meseleyê binpêkirinê li cihê dîtirê li heremê dîtirê û em dengê xwe digihênin lê Em hêzên siyasî ne talî de cihê ku em tê de têne peydekirin, ti carî me nedaye paş derd û êş û tiştê ku daxwazê miletê xwe em digihênin. Kekê Feysel mijarek din ya ku alozî problem dirust kirin rewşa Dêra Zorê bû. Li Dêra Zorê alozî diyar e hîn jî berdewam dikin. Her çend HSD dibêje ku mesele hatiye çareserkirin Pirsgirêk nemane lê li ser erdê agahdariyên ku digihine me jî ji Kurdistan 24 re diyar dikin ku alozî berdewam in. Di navbeyna HSD û çekdarên xwecihî de şer jî berdewam dikin. Gelo ev yek bandorê li peywendiyên Kurd, Ereb, eşîrên Kurd, Ereb, ez ji te re bêjim têkdana rewşa têkdana rewşa li Rojavayê Kurdistanê Çi ji alî siyasî ve be jî destê derve jî tê de hene tu çawa dibînî? Bêguman e yanî destê derve va niha berî kêlîkê em ser ştexilîn yanî îro jî hikûmeta Tirkî gefa dike bi aliyê ku êrîşa bênî ser Rojava. Rojavayê Kurdistanê. Her wiha rejîm berjewendê wê hene, her her Rûs berjewendê wê hene timam. Di alîkî de jî Amerîkî li wê dêne ev hevbendiya navdewletî dijî terorîst e. Îro jî evê go yanî dijî hevbendiya navdewletî, ê go dijî Qesedê ê dîtirê wê bixwazin yanî vê meselê ila gur kin û dest pê bikin. Û bi rengekî dixwazin carekê mesela navê Kurdî Erebî carekê di bin navin dîtirê re vê meselê gur bikin. Lê em tekeziyê li ser dikin ti carî em mesela Kurd û Ereb ti pirsgirêk di nav me de nînin di mistewak civakî de. Em di bajarê Qamişlo der û dorê de em di cada de malê Kurda û Ereba tiştekî ew pirsgirêk ewa ku di nav Kurda û Ereba de tune. Tiştê çêbû li Dêra Zorê tiştekî di nav ê hêzin evê Qesedê de bû. Di nav wa xwe bi xwe de tê îstixlalkirin ji qîbel aliyên dîtirê de. Her wextî em wextê tê em dengê xwe digihênin ku divê ev di Nebê meselek kurdî erebî yan meselek qewmî temam û em dibînin her ji her wextî bêhtir giringî û lazimî ewa ku îro Ê ev ev pirsgirêka ku di navbeyna wekî te bi nav kirî kekî. Feysel? Ev pirsgirêka ku di nav HSD bi xwe de. Yanî ew ew şerê ku niha bi hevdû re dikin yekî neyên di nav HSD'ê cuda cuda bûn ku şerê hevdû kirin. Lê ev yek nabe mesela derfeteke ji wan aliyan re ku vê yekê weke pirsgirêkekê destwerdaneke zêdetir bikin û bikin problemek, bikin metirsiyek ji bo Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî. Mewdû yanî erê raşt e, yanî Rojavayî Kurdistan yan Kurdistana Sûrî îro yanî pirsgirêk jê re çê dibin gelek, yanî dibin gelek nava de carekê rejîm, carekê Îranî, carekê ê dîtirê. Lê divê em ji bîr jî nekin yanî tê xwestin ji aliyê dîtirê ve jî ê ku îro desthilateke yanî birêvebiriyê divê mesela dengê Kurdî bi xwe zelal divê nade derkevê em karibin bi hevdû re dengê xwe bigihên kesê navdewletî ne ji alîkî ve bêjin hinek bêjin em şerê PKK'ê dikin hinek jî dibêjin wela înfîsalî ne na em her wextî xwediyê Sûrî ne cihê me di Sûrî de ye û divê em şirîkê Sûriya bira bin. Yanî ev rengê gotibê heta niha û tevdana gotibê divê ya em bi yek dengî bi hala Kurdî em karibin zimanê me yek bê duwêna de ne em bimînin wela xelk daîmen vê meseleyê îspat. Ew ew piştgiriya ku ENKS bo xwepêşandanên Swêda jî kir yek weke nimûneyekê karê bide? Belê ême yanî em dibînin yanî berjewendê me îro Sûriyek dîmoqratî bê, Sûriyek ne navendî bê, Sûriyek her kes tê de mavê xwe şeh bibê. Ewa ku carna ew nav lê dikin alî, ewa alîtî yan jî hewî ye yan jî hê dîtirê. Sûriya nikarî ew welatê ku wek berê Be'siya tenê hikim kir bi dehê sala, îro jî her yek dawa heqê xwe dikin heger Swêd ehlê Swêda bin, heger Horan bin yan ê dîtirê bin. Lê timam jî dibêjin em Sûriya Ne navendî dîmoqratî ne. Ew berjewendê me jî tê de ne. Ewa ku ew Sûriye ava bê em timam tê de bi heq bin û em tê de xwe ji ber wilo em piştgirtina ehlê Swêda û xêrî ehlê Swêda jî dikin. Ewa ku programê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dibêjin Sûriyek dîmoqratî gelek netew gelek ol tê de kesek tê de nemênê mehrûm ji mafê xwe. Kekê Feysel wekî dawî pirsa xwe dikim. Rewşa diyaloga Kurdî-Kurdî çawa ye? Gelo pêwendî hene di navbeyna ENKS û rêvebiriya xweser de aliyên yan jî temamî rawestiyane? Di her wextî de yê ku çavdêriya wê diyalogê kirin û berî wê jî yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî her wextî ama amadebûna xwe daye nîşandan û berî wê jî bûye xwedî ji levkirina re ê berê 2012 û vir de timamî jî ji ber ku em dibînin berjewendê miletê Kurd tê de ne. Heta niha jî ew ê ku çavdêrî dikirin û Ewropî jî û ê ku yanî wek ji me re em di ragihandinê de jî dibêjin û em bawer in bi xwe jî û bi xelkê û bi miletê me ji ber ku berjewendê miletê me tê de hene em amade ne jê re tevlî ku gelek tişt û pirsgirêk jî hene lê em dibêjin divê ser tawlê em karibin çareser bikin lê bi zelal heta niha aliyê dîtirê xwe nadê ber. Gelek spas KK Feysel Yûsif mêvanê me bû. Spas.